Xwendina xwe berdewam bikin lê sînemaya awêney netewkan aniha ez viya dixwînim lê ew tîpên bi bi wek erebî farisî hatiye nivîsandin ez wana naxwînim ez tîpên jêr dixwînim sînema awênay netewkan. Yanî belku ev gotara tiştekî xweş bûya me bixwenda lê Ji ber ku ev bi vî awayî bi peyvên bi tîpên erebî farisî hatiye nivîsandin em nikarin bixwînin. Lê dîsa jî ez nizanim yanî min ew ger ev hemî soranî jî bi ev hemî soranî jî bi tîpên Latînî ve hatibûye hatibûye nivîsandin ez nizanim ger tiştekî xweş dibû an na yanî tiştek di ziman de degişt diguherand paş de dixist yan na ez viya nizanim. Divê kesek li ser viya bifikire ger nax paş de naxîne yanî ji bo çi mirov xwe ji ev tîpên ku bilî kesên Herêma Kurdistanê ew jî 3-4 milyon kes in ew jî hemî kes soranî naaxivin. Yanî du milyon kes in yanî çima ev tîpên ku kes jê fam neke tunê bi kar bîne. Ji xwe re derbazî tîpên latînî tîpên latînî bibin da ku em ji we fam bikin. Ji ber ku her çiqasî soranî hinekî Hinekî ji kurmancî cuda be jî dema ku em dixwînin fam dike. Weke mînak li jor bi zazakî em dibên bi kirdkî jî hatiye nivîsandin lê dema ku min vaya xwend bi rastî min hinek tişt fehm kir yanî ne tenê min tew fehm nekir min hinek tişt fehm kir. Ji ber ku ev jû ev jî şîwenî berf û tola bawerî. Yanî dema ku min veya xwend ez bawer dikim ve ye erê. Ev e dema ku min veya xwend min hinek tişt fehm kir. Yanî ew jî ger bi vî awayî ger soranî jî bi vî awayî hatiye nivîsandin me îro fehm bikira. Ma ka ez ji we re bêm çi da? Yanî gelo ew hewce ye ku hûn va peyvana bi kar bînin? Ez ji viya ji we dipirsim. Hûn dikarin bersiva min bidin.